Siyamend Haco berpirsê pêwendiyên derve ya Bereya Kurdistana Sûriyê ku min berî niha daxuyaniya wan dan li stûdyo mîvanê min e. Kak Siyamend bi xêr hatî. Hûn encamên kongrê qebûl nakin. Çima? Gelek sebeb hene. Destpêkê çawa ev mutemer hatiye hazirkirin û kesê lê pêşdar bûne. Ev mutemerê ha çêbûye ji bo pêşeroja Sûrî xarîtekê ji bo pêşeroja Sûrî deynin. Ji bo destûr werê danîn ji bo Sûrî û çi rengî birêve herê Sûriya nû. Baş e kî vî karî dike nûnerê siyasî vî dikin. Yanî di dinyayê hemû de destûr ku dê de tên nivîsandin yanî parlament hazir dikin yanî nûnerê miletekî partiyê wayê siyasî komîtekê tayîn dike û ew destûrê hazir dike. Wexta tu nûnerê Kurdê Sûrî partiyê siyasî tu dew nake tu dibêjê ez bi îtîrafê Kurdê Sûrî nakim. Îtîrafê bi hebûna Kurdê Sûrî nakim heta heta ji ber tu nûnerê way siyasî yê daxwazê siyasî tê nê ziman yê berevaniyê di ber vî miletî de dike tevlû kêmasiyê xwe bes ev nûnerê me yê siyasiyê hene partiyê me yê siyasî tu wa dew nakî. Ev berdewambûna siyaseta Hizbê Behs e. Hizbê Behs jî îtîraf tevgera siyasî Kurdî nedikir ev yek. Ji aliyê dî ve dil Netîceyê mutemer di meyzênê ji me Kurda re karîse ye. Îtîrafê bi hebûna Kurda nayê kirin. Wexta dibêje Komara Erebî Sûrî, tu dibêje ev welatekî Ereb e. Ji aliyê dî ve hejmara Kurda yanî baş e te tevgera siyasî Kurdî te daw nekir. Tê şeş Kurda tenê daw kir. 6% yanî 1% Kurd bûn yê pêşdar bûne. Bi navê xwe çûne. Ew jî bi navê xwe çûne. Bes dîsa jî tu karê bêjê li gora hebûna Kurda ez ê wê hijmarê Kurda zê bên. Yanî kêmayî gereke 150 Kurd hazir bûbane. Ev hemû didê xuyakirin ku şer'a û hikûmeta wî naxwazin Kurd derbasî prosesa siyasî bibin û weke min got ev berdewamiya siyaseta Baş e kek Siyamed we hewl da we weke bereya Kurdistana Sûriyeyê we hewl da ku hûn bi şandekê biçin Şamê tevlî vê kongrê bibin? We daxwaz kir? Têkilî hebûn, têkilî bi endamê komîteyê re hebûn. Daxwaza me ew bû hijmareke baş Kurd e hazir bibe. Heke tevgera siyasî jî hazir nebe, tevlû ne baş bû, tevlû îtîrafê hingî bi nûnerê Kurda nayê kirin. Bes me got dîsa baş e hijmareke baş Kurda hazir bin vî mutemerî de, daxwazê me bêne ziman û ev netîca vî mutemerî wisa bane Yekî karî bû dengekî bilind bêjê ev ne hikûmet ne ev mutemer me temsîl nake, me nikarîbû daxwazeke xwe bi cî bêne. Baş e, bersiva we çawa dan dema weke we xwest hûn şandekê ava bikin biçin kongrê? Kes nehate dawkirin. Yanî hûn hûn şexs yekî dawa dikirin? Zanî kekê Dilxwîn ne ne kes nehate dawkirin yanî em zanin çend kes hatine dawkirin weke şexs tevgera siyasî Kurdî de cihê we heye bes weke şexs û ne weke daxwaza me ser daxwaza me gereke hijmareke mezin ji Kurda weke hebûna Kurda em bêjin 15% Kurd hazir in gereke ji 600 kesê hazir bûne kêmayî yanî 15 prosent ji wa Kurd bane. Te karîbû guftûgo bike, te karîbû nîqaş bike, te karîbû behsa federaliyê bike, nenavendiyê bike, te karîbû li warê nîqaş bike, çê nabê Sûriya pêşeroj navendî bê ji ber baweriya me de gelek mişkilê Sûriyê Sûriya behsiya de hebû navendiya hikmê navendî bû. Divê em vê guftûgoyê bi vê hikûmeta nû re bikin bê çawa me bi rêkberiyê re dikir divê em berdewam bikin veda û ew mecalek bû em wê danûsen bes wa ji me re da xuya kirin em ne beşek ji wê prosesa siyasî ema Kurd baş keksiyan Kurd beşdar nebûn yani Kurd weke tevgera siyasî beşdar nebûn hûn jî weke eniya Kurdistan û Sûriyê beşdar nebûn ene kesê beşdar nebû PYD ye MSD ye PYNK ye partiyên din pêşverû ye El-Wehdê ye Beşdar nebûn, qezenca Kurdan di vê beşdarnebûnê de çi ye? Gelekî xirab e behweriya min de. Yanî tevgera siyasî kurdî hazir nebê û ev hêjmara biçûçik hazir bû ji ber ev mutemerê ha komîte çêkirine. Ev komîte ha siba wê destûrekê ji bo Sûriyê çêkin. Em zanin destûr dibêjê sistêma siyasî ji bo Sûrî pêşeroj wê çawa bê. Em ne beşek jê ne. Em ji derve dimênin. Ev ne baş e bi rastî û ev ne zenbê me ye. Heta hedekî ne zenbê me ye. Di baweriya min de belkî me siyaseteke dî kiribane di ve her sê heyvê çûyî de yanî ve her di heyvê çûyî de belkî em weke tevgera siyasî bi quwet beşdar bûbane. Me nikarîbû bi rastî levhatinekê bikin, me tevgera siyasî em em feşilîn bi rastî di ve her du heyvê çûyî de. Ew yanî her du alî yê bi hêz di Kurdistana Sûrî de Encûmena Niştîmanî û PYD ne li gora wext in di behweriya em de. Yanî vî wextê ha lazim e em levhatineke siyasî bikin, em bêjin em çi ji bo Sûriya pêşeroj em dixwazin. Mafê Kurda divê Sûriya pêşeroj de çawa werine parastin. Divê em lev bikin û Me gelek cara gotiye wefdekî hêz û nûnertiya hemû Kurda bike, tevgera siyasî Kurdî giştî bike, daxwazê xwe em her li Şamê guftûgo bikin berî ev mutemer çi Ji ber wê îtîraf wê vê hikûmetê ê kirin. Wê Ewropî pê bikin? Wê Ewropî îtîrafê pê bikin. Ewropî yan jî Amerîkî welatên xerbê rojavayî wê îtîrafê bi encamên vê kongrê bikin? Wê Ewropî her car dibêjin prosesa siyasî proseseke Sûriye ye. Em destdirêjiyê nakin. Sûrî vê biryarê bistên çawa wê xwe rêve bibin. Rast e vê pêla talî Ferensî, Alman, heta hedekî Emêrkî bêjin çênabê Kurd dûrî prosesa siyasî bibin. Bes ku vî vê hikûmete ha cihê xwe girt û destûrek çêkir îdara Sûrî beşek sêrbê Sûrî di bin kontrolayê de îdare kir istiqrar çêbû wê Ewropî têkiliya pê re kirin û Ewropiya ne bes yanî berî ev desthilata nû werê ser desthilatê Ewropiya haziriya xwe dikir Beşar Esed re têkiliya bikin. Yanî dixwestin hêdîka ji ber çi Ewropî mişkileke wa heye. Yanî dixwazin istiqrar li Sûrî hebê. Ev kesê ha istiqrarê bênê li Sûrî wê Ewropî têkilî pê re bikin. Ji ber em zanin Ewropî daxwazeke gelek welata heye hijmarek penaberî Sûrî hene karibin wa vegerênin û gelek mişkilê navxweyî welatê cuda cuda li Ewropa hene. Ji ber wilo jî Ewropî wê îtîrafê pê bikin. Em Kurd em em stratejîkê çê nekin, vê rewşa nû ve çawa mê tehemilê kin wê Ehmed Şer'a wê çi dibêjin paçik bin lingê me bikişên. Okay. Îro di foruma Hewlêrê de di dîbeytê de te got yani tiştekî balkêş e ku heta niha wêneyekî Ehmed Şer'a li gel berpirsekî Kurd tune ye. Te got diçin bi TikToker û YouTuber û Ew ê ku li ser Facebookê kar dikin sûretê xwe pê re digirin lê heta niha tu sûretên şer'a bi Kurdan re tune. Mebesta te ji wê yekê çi ye kek Siyamed? Şer'a didê xuyakirin ez îtîrafê nûnerê Kurda nakim, tevgera siyasî Kurdî ez nakim. Ne bes Mezlûm Ebdê re nîne. Em zanin gelek wef çûne û bi heftiya mane şer'a istiqbala wan nekiriye. Nûnerê partiyê siyasî yê Kurdî û hemû cika daxwaz kiriye pê re rûn. Şer'a dibêjê ez tenê nûnerê siyasî yê Sûriye bi giştî me û Kurd jî di nav de ez temsîla Kurda jî dikim. Ev meseceya şer'a dixwaze bigihênê me. Loma jî girîng e em bi dengekî yek helwestê bêjin tu nûnertiya me nakê. Tu nûnertiya Sunniyê Ereb dikê, tu nûnertiya Kurdê Sûrî nakê. Heke kes nûnertiya Kurdê Sûrî dikê, em nûnertiya wa dikin. Em tevgera siyasî bi giştî, levhatinek çêbûye, me nûnerê xwe hilbijartine, em diçine Şamê û em bi dengekî bilind û bi hêz piştrast em taxivin. Niha em weke parseka diçine Şamê teko teko. Bes wexta tevgera siyasî yek bê, em karin bi rastî bi dengekî bilind û quwet em herine Şamê. Ji ber hêzê leşgerî yê Kurda. Bêhtir in û qewîntir in û çekê wan jî bêhtir in ji yê Heyet Tehrîr Şam ev kesê îro ser desthilatî. Siyasiyên em ji wan hêztir in. Têkiliyê me heta hedekî gelekî baş niyê navdewletî. Em karin ve hemî hevkar bênin. Bas hevalê me li Qamişlo rûniştîne, ling dane ser ling, ev dibê divê tu werê cem, ev dibê divê tu werê cem min. Û bas jê hesanîtir nîne. Çi encûmena niştîmanî bê, çi PYD bê, vekine her bêjin her partîk di nûnerê xwe bişiyênin em ê lev rûnin heta levhatinek çê bibê. Bes xuya dikê daxwaz cem wan nîne levhatinek çê bibê. Daxwaz nîne yanî nûnertiya miletê Kurd û berevaniyê di ber Kurdê Sûrî de bikin. Heyfe ku wisa bes waqi'ek e. Belê. Gelekî spas Siyamend Haco berpirsê pêwendiyên derve ya Bereya Kurdistana Sûrî mêvanê me bû. Gelekî spas kek Siyamend. Spas. Bijî.